Ez serexweşiyê li cenabê serok û kes û karê şehîda û li xwe û li hemû xelkê Kurdistanê dikim. Münasebeta şehîdbûna baş e şehîdê qehreman û daxwaza çakbînevê ji bo wa birîndara dikim. Hêvîdarim inşallah Xwedê rehma xwe bê da be to zû çêve bin. Mixabin ev e şehîdê xedr û xiyanetê ne ku bê sebeb, bê hokar ev hêrişa hate se hêzeka pêşmergey ve komeleka pêşmergê me şehîd bîn. و bêguman xwîna va şehîdane ye ku hem gavê ya bûye sebeb em ser bilindî û bi ser berzî welatê xwe de bijîn. û Kurdistana me ji lewa qîmet e çunkî hemû gavê xwîna şehîdê me tê de hatiye rêtin. Çi cara ji xwîna şehîdê me bi xesar neçûye vê carê ji bi xesar naçît. û hêviya me ew e ew hêvî û umêdê ku şehîdê me dige xwe birê İnşallah ev e millete rojekê bi keyfxweşî azadiya xwe bibînîtin û serbilindiya vi millete û vi welatê bibînît. Careka dî serexweşiyê li hemû xelkê Kurdistanê dikim û bêjîne wan îş hem dê li ser rêka şehîdê xwe berdewam bîn û hemû hêvî û umêda me ew e Kurdistan ya parastî bît me neviye têkhelê çi şerab bîn و me divêt Kurdistana parastî bîtin û her tiştekê lazimî ji bîtin bo hindê bergiriyê li kerameta maf û xaka welatê xwe bikin dê berdewam bîn û inşallah Xwedê wê derfetê bidete me em îş pê çêbîn sevê rêkê berdewam bîn. Welatê dinyayê ji hemû nigeran in li ser ev wez'ê ku hatiye pêş we piştîvaniya xwe bo xelkê Kurdistanê ya derbirî و em îş dê berdewam bîn bo hindê li ser rêka rast, ser rêka şehîdê xwe, ser rêka Serok Barzanî berdewam bîn. Careka dî serexweşiyê li hin gu hemiya dikim, hin keme bimînin bi xêr û xweşî inşallah. Gelek spas.